10. Dewleta netewe, zanist, huner û heqîqet. Pozîtîvîzm bi îhtimam û nazenîniyeke mezin hewl dide dewleta netewe weke rewşa berbiçav a zanist û hunerê nîşan bide. Modernîteya kapîtalîst bi vî rûyê xwe derewa herî mezin xistiye piyaseyê. Heta dawiyê bi israr îdia dike ku diyardeyî, objeyî û zanistî ye. Dewleta netewe tevahiya hêza xwe ji vê propagandayê re vediqetîne. Dinyayeke gelekî mezin a akademîk ava dike. Mîtolojî û propagandaya wê ya ku di dîrokê de ti dîn û xwedayî nikarîbû pêk bîne, di vê dema modernîteyê de tê pêkanîn û wê dixin bazarê. Ji ber ku çaviyên exlaqî û polîtîk bi tevayî hatine xirakirin, navendên maneyê hatine hilweşandin, ti mejî û dilê bi van mît û propagandayan nexape, hema hema nemaye. Çarçoveya huner û zanistên pozîtîvîzmê danîbû, ji krîza piştî salên 1970 yî para xwe girtin, ji lewra pê re rû bi rû bûn ku maskeyên wan ên qaş û heqîqetê îfade dikin bikevin. Ev, bi parçebûna dogmatîzma dewleta netewe re ji nêz ve têkildar e. Ya diqewime rohnîbûneke duyemîn a di nuqteyên tarîmayî yên rohnîbûna yekemîn de ye. Dewleta netewe wexta xwezaya civakî bi projeyên xwe yên muhendîstiyê hûr hûrî dike, ne bi tenê rastiya diyardeyî, pêhesîn û têgihîştina wê jî xira dike. Wexta ku diyarde tê tinekirin, bivê nevê pêhesîn û têgihîştina wî jî derbê dixwe. Yek ji heqîqetên zanista civakî ya derketiye holê, dîrokbûna civakê ye. Dewleta netewe li şûna dîroka civakî, avakirineke mîtîk a elîteke bûrjûwa ya desthilatdar mîna dîrokê pêşkêş dike. Haya wê ji wê nîne ku ji dîroka dînî û mîtolojîk a gelekî rexne dike, zêdetir derketiye derveyî heqîqetê. Zanista civakî ya Ewropayê çendîn bibe îdeolojiya fermî, dibe îfadeya herî paşverû ya mîtolojîk. Tevî hemû îdeya xwe ya zanistî jî metafizîk e. Rewşa zanistê ji ya huner tê de ye cuda nîne. Bûne sermayeyên pêvek ên bi ser kapîtalîzmê ve. Zanist û huner çendîn dibin zanist, nirxa xwe ya heqîqetê jî ji dest didin. Tesfiyekirina felsefeyê weke zanista heqîqetê û bi vî awayî ji aliyê maneyê ve têkçûna wê bi qasî qirkirinên madî û fizîkî yên civakê rê li ber felaketan vedike. Civaka bê felsefe, civaka tayê wê bi heqîqetê re qutbûyî ye. Ev jî tê wê maneyê ku civak bi tenê dibe lod û gidîşeke obje û tiştan. Civaka obje jî ew civak e ku bi tevahî qabîliyetên wê yên parastinê şikiyane, mîna gidîşeke alavan li her cure mêtinkariyê vekiriye. Amsterdam Hollanda û London Brîtanyayê wexta dewleta netewe weke amûrekî stratejîk pêş de birin, haya wan ji wan hebû çi dikirin. Di nava wan de yên dizanîbûn cinawirekî çiqasî bi tehlûke çêdikin. Ji bo zirara vî cinawirî bi sînor bikin, kêm be jî ji bo parastina ferd û civakê hinek tedbîrên hiqûqî û demokratîk kêm nekirin. Ev yek ji bo binyeya nav xwe dikirin. Li ser rûyê dinyayê jî weke xirabiyên ji qutîka Pandorayê derketine reşandin. Bi vê civaka berê û Ewropaya nû parçe kirin û karîbûn wan pê bixin hegemonya xwe. Îdeologên alman ên ehmeq û zanyarên pozîtîvîst ên fransî yên xwe gelekî bi eqil dizanin ev Pandora mêran pîroz kirin û weke ku dîn û xwedayekî rastî be ew kişandin panteona modern. Her elîta desthilatdar a ket bin bandora modernîteya kapîtalîst, pûtên xwedayên xwe yên nû li gorî van modelên nû ava kirin û xistin şûna yên berê. Xwediyên herî kevn ên têgîna dîn û xwedê ango elîtên Rojhilata Navîn ji her kesî baştir dizanîbûn xwe navêjin bextê vî dîn û xwedayê hegemonên nû wê nikaribin bijîn.